Çaxê we xweş be temaşevanên hêja. Mêvana me îro Rojîn Mihemed Mûsa yan jî wek ku tê naskirin bi Rojîna Muhemedê Mûsê. Îro ku pênûsa wê jî di rûpelên wêjeya kurdî de li Bakur û Rojhilatê Sûriyê cihekî baş digirin. Mamoste tu bi xêr hatî. Spas, xêra Xwedê li we be. Gelek memnûn. Sax be, spas. Em çawa ew Rojîn çawa xwe dide naskirin di civaka wêjeyî de? Yanî wek nasnameya wêjeyî. Berî ku me ronavê xwe bêje, ez keça gundê me, ji gundê Şora Rojhilat im. Ji xwe gundê min di navçeya bajaran de cih digire, serê kaniyê Til Temir û Dirbêsî ye. Ez li wî gundê biçûk mezin bûm. Gund biçûk e lê pirbûna rengê xwe, kesê ku di nav de cih digire, bi jin, bi kal û pîrê xwe, bi zarokên xwe. Gundekî ku ez çiqa pesim bidim ez ê di derheqê wan de kêm bêjim lê ne zêde ye. Gundekî ku ez tê de mezin bûm bi kêfxweşî, bi êş, bi ew rengiya ku di nav xwe dihewîne hêla kurdîtî û erebtî jî. Ji xwe di malbatên ereb jî di wî guhê di wî gundî cih digirin. Lê gundê me jî bi kurdiyê xwe jî pir reng bûn. Yanî beşê rewşenbîr di nav wan de hebûn, siyasetmedar hebûn, partiyên siyasî di nav de cih digirtin. Em dikarin bêjin asta serokê partiyan jî li wî gundî tê de hebûn. Gava tu li gundekî wilo pirreng bijî, ez bêm qey tê bigihêjî bersivê pirsê xwe, ne ez. Kêm zêde jî ciwanê ku rabûn, serî hildan, xwedî bûn li vê pênûsê. Û yek ji wan jî ez dibêjim ino ez di vê rêyê dimeşim. Belê rast e. Te behsa gund kir. Te hem karekî siyasî jî belkî te guman dikim te kiriye û wek çîroknivîs jî tu tê naskirin. Bandora gund, kesên di nava gund de, kesên nivîskar yan jî kesên rewşenbîr yan jî kesên siyasetmedar, bandora wan kesan yan jî bandora gundîtiyê Li avakirina kesayetek nivîskar yan jî kesayetek siyasî wek Rojîn. Çawa? Bê guman wê bandor hebe, lê bandora yekem ku Rojîn kir ew bêtir malbata min bû. Ji ber ku zaroktî û ciwantiya sîpetî min li gund derbas kiriye. Ez bêjim li gorî me jiyê îro ku ez tê dihizirim na ji ber ku sîpetî û zaroktiya xwe tenê li gund mame. Gundê min rast e ew pirrengiya xwe bandor li min kir lê asta malbatî bi taybet bav bêtir ez nêzîk bûm. Gelek êşê min î zaroktî hene ku hiştin ew girêdana zêdetirîn ne tenê wek keç û bav Wek mamoste, wek heval, wek çi têgehnî ku ew mirov tê avakirin li ser min vî mirovî didît. Ji ber vê yanî heger asteke min î pêşketinê hebe, gavê min î ino posîtîv hebe di jiyanê de vedigere li vî bavî. Pir ket bi min dît. Ji xwe em malbatek pênc keç in. Ez ya herî biçûk im, tim jî ê biçûk him tehdayî zêde tê ser û him hezkirinê xwe jî zêdetir in. Ê ê min her du alî dît, tehdayî jî û hezkirinê zêdetir. Tehdaya min jî ku min zaroktiya xwe bê bav dît. Bavê min di zindanê de bû, di bin destê dagirker rejîma Sûriyeyê de bû. Ez mezin bûm bê bav lê û di merahilnî ku ez hewcedarî navê bav im, Refê niha ye, bekeloryayê ye. Ev ku mirov xwe tê de dibîne, dîsa ez bê bav bûm. Ew êşê xwe min ji xwe re nekir zeîfbûn ku ez bêm pê şikenandin. Teb'an bi alîkariya wî jî her zeîfbûnek di min de diya di çavê min de xuya dikir digot rabe. Ew rabûn û gotinek bi çend tîpane min hêzeke xurt jê digirt ku ez rabim di qat wê êşê bikim kêfxweşî ji xwe re. Û her hal ku di encamê de ez vî tiştî dibênim. Ji xwe te behsa sefê niha û bekelorya û berî niha jî te ji min re carekê behs kiribû, te hiqûq xwendiye, yasayî yanî zimanê erebî, zanîngeha erebî. Bandora wê xwendinê li Pênûsa te çawa te karîbû ji xwe te piştre guman dikim te mesreh pêşkêş kiribû te nivisandibû jî yanî wek lîstikvan û wek niviskarê te çawa karîbû wê xwendinê û ew cudatiya di navbera wê û wêjeyê de bi hevdûv girêdiyê? Jixwe ji hêla xwendina min ê zimanê erebî de hiqûq, edalet min xwend. Sala dudiyan 2014an. Jixwe 2014an rewşa Hesekê zelal bû jî. Êrîş li ser hebû ew ê. Giya astekê ku çûn û hatinê bi rehetî ku tu derbasî bajar bibû bixwînî nebû. Bi taybet li wek jin. Yanî gelek astengî û kelem li pêşiya wê hatin avakirin. Ew çax me giştî wek malbat biryar stend ku ino ez rawestînim, bisekinînim. Ji ber ku xwendinê min ê hiqûq meftûh bû, ew derfetê ku ez lê vegerim û nîzamî bi û sal bi salê xwe derbas bikim nebû. Ji ber vê qut bû. Pê re 2014 û beriyayê bi salekê zimanê kurdî belav bûbû. 2013 û 12 de nû derketibû. Di 2014 de yekser ji bo ez wî feraxê xwe yî ino ez bê xwendin mam, wek ciwaneke ku xewnê wê hebû hatin şikandin, ez yekser min berê xwe da kurdî. Di kurdiya xwe de min astê xwe dawî kirin, min mehed jî peymangeh bi dawî kir. Di hêla peymangehê de hewcedarê mamosteyan bû ku derbasî dibistanan bibin. Ji 2014 heya 2017 jî de min mamostetî li gundê xwe kiriye. Mamosteya zimanê Kurdî. Mamosteya zimanê Kurdî ji xwe tecrübeyên di jiyana min pir xweş derbas bûne. Rast e belkî di wê çaxê de qehr û acizî hebû çima wilo çima ne wilo lê îro ku tu lê vedigere dîrokek e. Pêre pêre 2018 ez çûm Eyn Îsayê bi wek dibê nûnertiya partiyê me cihê xwe di nava cegera destaya jinê diye hikûmeta me Bakur û Rojhilatê Sûriyê digirt. Ew jî rewşê ku Trump biryarê xwe stand û em ê êrîş bikin û vir di wê de hinkî hat rawestandin ez vegerîm vir. Lê min nizanîbû ku wê rewşek bi serê me dibe ew rewş hinkî ew moralê tendirê me diwerin neşikandin hinkî zeîf dibe. 2019 bûyera bajarê dagirkirina Serêkaniyê çêbû. Ew çax me berê xwe da Qamişlo. Lê got tenê ji bo ez bê pênûs nemînim yekser min berê xwe da Zanîngeha Rojava û şikur ji Xwedarê ez bûm derçûya beşê wêje û zanistên civakî û niha jî ez cihê xwe di nava mamosteyan de digirim li dibistanê. Belê rast e. Li gorî ew xwendina te îro te çawa mesreh, şano bijart? Weke şano, weke nivîs ez her duwa bi hev girê didim. Di 2019 de tevlîbûna min î Zanîngeha Rojava çêbû. Ew çax mamosteyê me û rêveberê me derfet dî pir berfireh li ber me vekirin. Kesî ku xewnê wan hebin, xewnê xwe bi cî bînin. Em bi wer alîkar in. Yek ji xewnê me ez pir ji Karê bêje eno temaşevanê televîzyonê me yê fîlma, skeça ew ê pir hezkiriyê wan e. Min xwest eno ez skeça li dar bixim. Ew çax ji me dixwestin mesela nesekî ser Derwêşê Ebdî, ser vî, ser vî ka li dar bixim. Şanoya yekem an jî skeça yekem ku min li dar xist ew jî sutfe çêbû ber bîranîna bûyera Serê Kaniyê bû. Ji xwe dehê meha dehan, nehê meha dehan, di dehê meha dehan de komxebat li cem me hebûn. Me bûyer bi bîr anî. Çîroka min ê yekem jî di bin serenavê xewna meha dehan li ser bûyera Serê Kaniyê. Gava me destûr xwest razîbûna xwe dan nîşandan. Çend hevalê me yî beşê wêje em li hev kom bûn perwerdeyê xwe me kirin. Gava em deketin ser dikê mesreh û me ew şano kir, Ew hêstirê çavan û ew hestê ku gihişt me û ew lîstikvanê ku bi mir bûn alîkar û em bi hev re derhîner û lîstikvan û nivîs, me karîbû ew nameya xwe, xewna xwe bigihînin ew xwendekarê zanîngehê bi giştî û hin jî malbat jî hazir bûn. Ji ber vê me di wir di gava xwe yekê avêt û him ez xwe dibînim di hêla nivîsê de û hêla şanogeriyê jî de. Yanî bû gav ji min re ku ez xewnê xwe yê zaroktî yan jî ew êş û di hindirê min de ez derbirîn bikim di riya skêçê şanoyê de. Kîjan ji wan bêtir nêzîkî dilê te yî nivîsandina wan skêçan yan wek lîstikvanekê li ser dikeya şanoyê? Di baweriya min de her du hevdu temam dikin. Ger îro tu çîroknivîs bi, bawer be tu di meşiyê xwe dilîzi Heya tu wê çîrokê dinivîsîni. Herhal gava tu li ser erdê bilîzê, ew hest û coş û hezkirin û êş û girêdana di hundirê te de tu derbirîn dike di riya liv û tevgerê de. Ez dibînim tiştek tişkî di temam dike. Belê rast e. Îro şano di Rojavayê Kurdistanê de, Bakur û Rojhilatê Sûriyê rolekê dilîze. Tu wek. Hem lîstikvana şano, hem nivîskara sketchên şano. Di rola şanoyê di wêjeya kurdî di Bakur û Rojhilatê Sûriyê çawa dibînî? Ez ê pirsê hinkî bi rengekî di bibim, ez ana bibim rexnegirê şanoyê Bakur û Rojhilatê Sûriyê, belkî ez xwe di wê astê nebînim, ji ber ku li ser dikê berfireh min şanogerî nekirî. Lê wek xewneke rojînê girêdayî taybetmendiya min, bi erebî dibêjin mewhîbe fîzawiye, min ew pêk aniye, lê wek temaşevan ez dikarim binerxînim, ez bêjim em li ku bûn, em hatin ku. Yanî em belkî di çarçoveyeke teng de bûn, sînor li hember me girtî, dagirker nedihiştin em gavê xwe biavêjin. Lê îro asta şanoyê rehet rehet gavê xwe diavêje û gava destpêkê tu bavêje bê kêman, bêguman wê bikeve, wê rabe, wê bişkê, heya ew asta di hundirê me di encameke serkeftî derkeve wê derkeve. Lê ez di wê baweriya mutleq de me ku şanogerê me wê bikihên wê armanca ku dixwestin bikihênin. Tu nafikire ji nivsandinên xwe nivisekê yanî mezin ji bo şanoyê binivîsînî. Ji dervî wan sketchên piçûk nivsandinekê hevgirtî yek yekser ji bo şanoyekê gote. Yek ji xewnê min ku nuha ez li ser dixebitim lê çend sal, çend meh, çend roj bi dawî bibe ne diyar e. Ez di xewna xwe de pir diêşiyam. Min pir liv û tevger kir ez ji vê xewnê hişyar bibim. Nizanim çima. Û ji nişka ve dengekî xurt hat. Ji tirsa nava xwe min destê xwe danî ser çavê xwe û min guhê xwe girt. Lê gava min çavê xwe vekir ez li çi binerim û li çi nenerim. Bedena zarokan qeto qeto li erdê, dîwar û banî bi ser serê xwediya de hatibû xwar. Jinê ku bi serê xwe di pencera re derxistibûn tenê beden û daliqandî û her dengê balafir û topan bi ser serê me dihat. Kolana bi rengê reş sor bûbû û her dengekî dûr dihat. Rabin rabin, îro dem ne dema bêdengiyê ye. Pir min di xewna xwe de liv û tevger kir. Pir min dixwest ez hişyar bibim, lê min nikarî. Hevalê min ji wê didihat. Destê xwe li ser milê min danî û got, Hevala min, hişyar bibe. Îro dem ne dema bêdengiyê ye. Min gotê hevalê min ez pir westiyame. Ez ê ji vê xewnê hişyar bibim. Got min bi çavekî melûl û tije hêstir, Ev e ne xewn e. Ev e rastî ye. Ev e êşa serê kaniyê ye. Ev e êşa bajarê min. Gelek spas bi rastî gotinên ku te gotin wek wêneyên ku dan diyarkirin wekî fîlmekî di ber çavê min derbas bû. Hêviya vegerekê bi dilekî xweş ku pêk were. Te piştî wê guman dikim nivisandî kenê bigirî. Yanî tenê nav ji bo min bûyî wek ew yanî navaroka wê ka çawa ye? Kenê bigirî komek ji çîrokan e. Ew çîrok em wek kurd me rehetî nedîtî. Em kêfxweş dibin, em dîlan dikin û ji dil gava em kêfxweş dibin em bi hemû hestê xwe kêfxweşiya xwe ditînin ziman. Lê di dawiya her kêfxweşiyê û bûyerê ku bi serê me diqewimiyê bi girî bi dawî bûye. Ta îro tenê bûyerekê ji mir bibêje ev tişt bi serê Kurda dî hatî qewimandin bi ken bi dawî bûye. Ji ber vê serenavê pirtûka min kenê bi girî. Em dikenin û dawiyê di encam bi girî dawî dibe. Cegerxwîn dibêje, berî niha gotiye, dibêje yanî dîlan û kêf û şer e. Jiyana kurdan yanî bi giştî di wê kurt dayê nasîn. Te di navbera her du pirtûkan de kîjan bêtir yanî ya duyemîn bêtir te li pêş xist di aliyê ziman de, di aliyê yanî şêwaz de, di aliyê Girêdana mijaran bi hevdu re çawa bû yanî wek ya yekem û ya duyemîn te çawa dibîne? Li gorî her du pirtûkê min yekem û duyem mîna zarokeke biçûk gava bi ser çarpîka de em dibêjin dimeşê heya ku kare li ser lêngê xwe bisekine. Ez vê tînim ino pirtûka min î yekem ez bi çarpîka diçûm Lê pirtûka min î diyem hişt ku ez li ser lingê xwe bisekinim. Hêla naverok, hêla. Rêzmanî, hêla henandina ew hevokan, anîna tîpan, dewlemendbûna mejiyê min ji têgehên kurdî re her du hevdu temam dike ji ber ku zaroka biçûk çarpîka neçe nikare li ser lingê xwe bisekine. Lê tim û tim ez vedigerim li xewna mehadehan, gava min î destpêkê ger seqet bi şikestî be ew ê îroj tîz bikihên vê encamê. Li cem ez nikarim dîroka yekem biavêjim xwe bi ya duyem bibigirim. Lê ger kevnê te tune bi nûyê te tune ye û xewna meha dehan bingeha xurt bû ku ez vê îro bavêjim. Belê rast e. Mamoste heta çi astê di rastiya jiyanekî niha çîroka gotegot rastiyek bû bûyerek rast heta çi astê di rastiyê di çîrokê xwe dinivisîne bûyerên bûyî tîne ziman. Xeyal, xewn gelo tu wê jî derbasî navarokê dike yan tenê bûyerên bûyî? Mamoste li gorî pîvanên çîrokê yek wek nivîskar nikare derbas ke. Ji xwe pêşgotin, navarok, dumahî ev yek ser e. Lê li gorî hûnandina çîrokan an bi xeyal vigirêdê Bûyera xwe ji mejiyê wî nivîskarî an rasteqînî ê gelo êşê me dîtine. Yek di jêr dibêje dibê he ev xeyal e. Neketine wî warê go bibe rasteqînî. Yanî ez ne bi hewcetdarî go xwe bi xeyal vigirêdim ta ez wê çîrokê li hev bînim û bihonim. Bûyerê ku îro bi serê me diqewimin, heta îro em xwe qaneh dikin û xewneke wê derbas bibe, em ê hişyar bibin. Ji ber vê ez hewl didim rasteqînî bi kar bînim, bêhtirî xeyal û her hal bi çend gotinên xeyalî hûnandina wê çîrokê saxlem bibe. Belê rast e. Bi çi hawayî bi çi awayî çîrok Ji xeyrî yanî ji wek roman, helbest, çîrok bêtir digihê mejiyê xwendekar. Yekem ji ber ku kin e, bûyerek e. A duyem ew rêbazê ku tu bixwaze şêweyê ku tu wê çîrokê dibêjê di mejî de tê çandin yekser ji ber ku em dîrokê vegerînin Dê û bavê me di wan şevê tarî de qala bûyerê xwe yê kevnar ji me re dikirin. Çîrokên kevnar. Car caran jî bîkûn ji xeyalê diya me bû çîrok ser lawira ji me re digot. Heta wek îro ez dibînim di mejiyê min de mayî. Ji ber vê bûyer gi di romanê bigire an çîrokê yekser çîrok tê çandin. Him kinbûna xwe him ew şêweyê ku digihand kesê û bîjerê çîrokê ji guhdarê çîrokê re. Belê rast e. Di nav destê te de nivsandinek ji bo zarokan heye ez guman dikim. Ji bo çi te taybet ew nifş ê yanî ew temenê biçûk bijart ku tu ji bo yî binivsîne? Rengê wê nivsandinê çi ne? Armanca te jê çi ye? Yanî derbarê wê de bi giştî. Ez dikarim wilo bi îtîbar hîn nehatî çapkirin, hîn li ber deriyê çapê ye. Ez ê ji te re wek cewher tenê bibêjim. Ew çîrokên zarokan di aliya digire dest. Zaroka min î tune bû. Zaroka min î tune, min zaroktiya xwe nedîtiye, bû alîkar, daim wek bi erebî dibêjin, got ez hewl bidim, gava ez dibînim zarokên derdorê li kolanê mafwendayî ne. Zarokên di malbata de ez nabêm giştî lê pirrê xwe mafwendayî ne, tune ne. Yê ku bê dê dijî, yekî ku bê bav dijî, yekî ku herdûk hene, îro li kolana pera didin ser hev û dê û bav razayî ne ji bo wan xwedî bikin. Hin ji wan jî ev têgeh ez nexwazim pir û pir bînim ziman, em jê re dibêjin areqvexwir. Derin li ser ew perê ku zarok kom dikin, bavê wan meşrûbê tînin û vedixwin. Ez hewl didim di wê pirtûka xwe yî zarokan de, çîrokên zarokan, mafê zarokan bi dest bixim. Xwedî bim heya astekê. Belkî ez nikaribim xwedî bim, madî ez wan bînim cem xwe xwedî bikim û mezin bikim. Lê tiştek îro di nav destê min de ye ez dibînim çekekî xurt e Û ew ê jî pênûsa min ku zimanê min û hişê min ew hizrê ku xwedî derdikeve li van zarokan ez diraxînim li erdê. Li ela û esa kesê ku karibin îro xwedî bêrîk, xwedî rol, xwedî ew qudr û îmkaniyat. xwedî bin li vê nivîsê û derbixînin ku ev zarokê îro li kolana ji mafê wan e derbasî dibistana bibin û bixwînin, ne kar bikin. Ji mafê wan e ku cihek, saziyek were avakirin ne bê dê û bav bijîn. Û ew saziyê ku îro hatine avakirin û ez bi dengekî bilind û bê tirs dibêjim, Bereqe ne desthilatdar bin li ser van zarokan berê êşa wan î bê dê û bav dîtine bela dubare nebe. Îro tu hatî tu xwedî bi, tu dê bi, tu bav bi, tu xwişk i tu bira bi lê ne tu bi lêdana li ser rû bi li dirdibin rêbazê ku ez wan bi exlaq dikim. Zarokê biçûk bi exlaq in. Lê zaroktiya xwe dibînin. Ev zaroktiyê mezin bikin bi hezkirin. Ge hiqd û kerahiyet di hundirê wan de neyê avakirin, di encamê de ê kolana derkevin û em li ber çavê xwe dibînin. Hêviya min ji wan ew e. Lê rast e. Mamoste di aliyekî din de tu bi karên siyasî ve mijûl dibi. Ji xwe tu keça siyasetmedarê navdar Mihemedê Mûsê Silavê me jêr hene. Bandora bav gelo li te hebû, gelo armancek te hebû tu tiştin siyasî binivîsînî yan tu kar bike? Bandora wî karê te siyasî li wêjeya te îro çawa ye? Yanî bi rastî cuhrengiyek li ba te hebû. Yanî hem wek mamosteya zimanê kurdî hem piştre niviskara şano û lîstikvan bi aliyekî din din çîroknivis niha jî karekî siyasî jî henî tê dike. Tu çawa di navbera wan de dikare wilo? Ji bo pirsa te yekem bandoriya bav li min hat an na an jî Ji bo bavê xwe ez derbas bûm, bo pirs bêhtir bi rehetî were. Her du alî. Ji ber ku gi bav ji mir neba mamoste û weke perwerdeyeke em bêjin girtî di malbatê de. Bavo keça min ev riya rast e, ev şaş e, tu çima vî karî dikî? Bersivayê ji min re ji ber wilo, ji ber wilo, ji ber wilo bandor li min dibe bêguman. Li hember wê jî gava me re mezin dibû hişê me bi ji xwe ber ino hizir dike, tiştî me re dixwaze di hundirê me re tê avakirin. Di riya pirsan de gava yekser min dikir min berê xwe dida wî. Ji ber ku kesê derdora me belkî heyat dibe ji baweriyek mutleq min nikarîbû bida kesî lê mutleq min da vî kesî. Ji min re wekû destpêkê jî min got ne tenê bav e, mamosteyê jiyana min e ku çi bi min re çê dibû keç berê xwe dididê ê min min berê xwe nedayî dê. Yanî dibêjin şerm e, niza çi, niza çi, tiştî hene me re ji bav re dibêje, me re ji dê re dibêje, yekser ê min min ji wî re digot. Ji ber vê gava bersiv dida min e bandoriyek xurt ji hêla wî heye lê nayê mana ku îro ro ez giya min temenekî, Ez ê şaştî ji rastiyê derxim. Belkî ew bi atîfe hat min xwest ez nêzî wî bibim. Lê naa, di riya tecrûbeyê xwe di û têkiliyê min bi derdor û civak min nas kirî, xwendinê min heya astekê, di vî temenê xwe de zêdeyî wê ez derbas nakim leno her mirov li gorî temenê xwe û tecrîbeyê xwe diçe, ez giyam encamekê ino ev mirov rastiyê ji min re dibêje. Ya didiyan hişt, hezkirin, girêdan ji hêla ev kesê ku îro ro ez bi wan re kar û xebatê dikim, ez zêdetirîn xizmetê bikim ji bo wan. Û ji xwe silavê min ji hemû kar heye, hevalê min î Partiya Çepê Kurd li Sûriyê, îro ro ew jî bi min bûn alîkar ku ez karibim vê pênûsa xwe hilgirim û rehet rehet derbirîn bikim. Kî ji bedîlê wan ba yekser em dibînin li ber çav in û nivîskarê me ketine xizmeta yek alî de li gorî hişmendiya wê partiya ku xizmetê dikin an saziya ku xizmetê tê dikin. Lê partiya me ev sînor li hember min negirtî. Nivîsê min ku hûn lê vegerin û bixwînin nivîsnî civakî ne ji bo kurdayetî ne, ji bo rihê kurdayetî û êş û azarên miletê kurd tê derbas bûne. Lê nivîsê min navê Partiya Çep tê tune. E, ew ez terbiya wan im, ez keça wan im. Ew xizmetê dikin gava ez dibînim ino xizmet ji bo kesên feqîr, karkir û cotkarê dikin, ew çax meyla min jî li van kesa heye, ew nivîsê min dikeve bin xizmeta wan de. Ev kesê dewlemend ku îro tenê hişmendiya kapîtalîzmê girtine dest û qalibçî derin mewdû, tenê bêrîk esas girt û madde armanca sereke ye, ew ez nikarim xwe nêzî wan bikim. Li ber ku Ekolojiya bîetê ku ez tê jiyan dikim ne ev e. Terbiya malbatî ku ez tê dirabû min bavê mirovekî xizan e. Karker bû di awê de, di nav erdê xwe cotkarî dikir. Ez nikarim xwe bi hêla kapîtalîzmê bigirim. Partiya ez ketêmê ew jî partî berî ku siyasetên bielimîne min dielimîne terbiye û exlaq. Di wir de dîsa ew karker û cotkar in û kesê xizan in û çawa merê xwedî be û erbanca sereke rihê kurdayetî û xizmetkirin ji bo kurdan. Ji ber vê ne tenê mamoste Mihemed bandor li min kir, hemû deverê ku min berê xwe didayê bandor li min kir û bêhtir jî keda gundê min. Gundê min me kê didît bêr, tevir, ew ê amûrên cotkariyê di destê wan de bû. Min kesî dewlemend dora xwe nedê ez bên bandorê li min bikin, evane hemû hevdû girê didin. Û teban şukra mezin wê ji mamoste re be, ji ber ku him mamosteyê jiyana min e û him jî bavê min e ku kedek mir dît, sipasî di derheqê wî de kêm e. Belê rast e. Mamoste niha belkî tê gotin jî û di cîna jî tê dîtin. Di wêjeya li Bakur û Rojhilatê Sûriyê de bi taybet hinek yanî wek xîtabê siyasî tê dîtin. Îro rola niviskar jî, rola rewşenbîran, rola yanî di vê merhela hesas de ku Bakur û Rojhilatê Sûriyê têr derbas dibin, rola wan çi ye? Yanî tu nikare ji wêjeyê bireve tu tam siyasetê bê girêdan, tu nikare tam ji siyasetê jî xwe qut bike tenê tu wêjeyê binivîsîne le tiştin girêdayî siyasetê bê tê bên nivîsandin. Mamoste ji hêla nivîskaran ve gava em diaxivin di axaftinê xwe de em nikarin giştî bînin ziman ji ber ku di naveroka ew hundirê wan nivîskarana bi giştî nas bike belkî yekî bercewendiyê xwe kesayet girtibe dest li ser asta bercewendiyên milet an jî kurdayetî. Ew kesana ez ê wan cuda bikim di quncikekî tenê teng dibihêlim. Lê nivîskar bi giştî Û wek ez di riya nivîskariyê de dimeşim ji ber ku barê navê nivîskariyê pir giran e. Ez nuha jî xwe nabînim nivîskar. Ez di riyê de dimeşim. Demê pêş de tecrûbe û pirtûk û hizrê min î kûrtir belkî ez bêjim wela îro ez nivîskar im. An herî muhim ku ez dixwazim bigihînim te nivîskarê me şêweyê xîtabî Yan jî em bêjin axaftinê xwe, nivîsê xwe kirin bin xizmeta siyasetê, ger îro nexistanayê ew ne nivîskar in. Rewşeke bi serê me hemû kesan diqewimî. Nabêje dagirker tên, nabêje ka xwe bide hêlekê tu siyasete zêde bigirim, wêjevan xwe bidin hêlekê hûn dûr in. Îro êrîşek bi ser tevayî kurdan de tê. Tu feqîr be, tu gewî be, dewlemend dibêjin. Tu feqîr be, tu dewlemend be, tu nivîskar be, tu cahil be, tu ummî be, tu nexwendî be, yekser êrîş tê tê bi ser tevan de. Ji ber vê her kes li gorî îmkaniyatê xwe wê karibe xizmetê bike û parez yanî dîfaê di ber vê qediya xwe de bike. Wêjevan ger îro ranehişê pênûsê ji bo kurdan nenivîsên li cem me ne wêjevan e. Yanî wê têkeve rêza çeteyan de. Yan di dan jî ê siyasetmedarê ku îro ne alîkar be bi van wêjevan û nivîskaran ve ku dengê wan di riya nivîsê xwe de di pelgeyên spî de ji dîrokê re bihêle ew bi xwe ne siyasetmedar in. Ji ber vê her du alî hevdu temam dikin û bawer be Kesên dagirker ji kesên xwedî pênûs ditirsin, bêhtirî kesên siyasetmedar ku di riya ekran û ziman de dengê xwe belav dikin. Ji ber ku pênûs dîrokekê dinivîsîne. Ne hema tenê çend rûpelan çap dikin û derbas dikin, nifşê were Wê ev dagirkeran ku wek îro wan em wan nelet dikin û em êrîş dikin li hember em parastina xwe li ser xaka xwe bimînin, nifşê bê wê rêbaznî hîn bi hişktir nêz bibin, wê nas bikin bi çi rengî me jiyan kirî, ev riya ku îro me ji wan re vekirî ne bi hêsanî û rehetî hatî. Xwînek hatî dayîn, Kedek hatî dayîn, îskince û kelem li hember wan hat avakirin, heta îro ro bi rehet heya astekê jiyan dikin. Belê rast dibêje. Bi rastî jî niha şoreşekî pir yanî temenekî pir mezin me dayê yanî wek erk ji hemû niviskaran tê xwestin. Bi rastî jî ez nabînim ew qey zêde yanî belkî di cîna de di rûpelna de hinek dinivîsîn lê ema yanî wek wêjeya şoreşê ew qeysî. Kes xwe tê nedayî pêş yanî. Ew jî bi rastî mixabin yanî. Di aliyekî din de ti gavin baş bi ber helbesta nûjen de davêjî. Çima yanî ew wilo bala te kişandiye? Ji ber ku li gorî nerîna min hemû nivîs bi hev girêdayî bû. Îro rozê bersivekê te dim ne li gorî bersiva ku berî çend heyvan di mejiyê min de hatibû çandin. Herhal ev pirs pir ji min dibû. Rojîn xwe di çîrokan dibîne çima dûrî helbestan e? Ji ber ku belkî cara yekem min berê xwe da çîrokê, min rehetiya xwe di nivîsa çîrokê dît. Lê pêre pêre min dît ino hişmendiya min divê were guherîn. Ev rengê qalibçî tenê girêdana bi çîrokan vi nexweş e. Yek jê ji ber ku helbest çîrok e, çîrok çîrok e, roman çîrok e. Yanî di riya van nivîsan de navê xwe guherîne, rêbazê xwe tê guhertin lê naverok ew çîrok e. Çima ez gavê xwe di vî alî dinavêjim? Ji ber vê cara yekê û di dua bawer bi belkî du malik tune bûn, çar xêz tune bûn. Min ji kes nîr ku heya astekî pisporiyek xwe heye di vî mecalê helbestê nûjen de, min rê wan dida pir kêfxweşiya xwe tanîn ziman, dibû dafeek ji min re zêdetirîn ez binivîsînim. Nuha ez di xwe dibînim. Heya astekê ku ez di qunçikekî dirûnêm ez karim li ser amûreke bêdeng jî binivîsînim. Ez nizanim heya çi astê wê guhdarê min yan jî xwînerê helbestê min wê qebûl bikin vî tiştî ji ber ku nehatî çapkirin. Lê ez wek xwediya nivîsê ku dibêje heya neyê çapkirin milkê min e. Piştî ku tê çapkirin dibe milkê gel. Ji ber vê hîn ku milkê min e. Ez dibînim bandor li min bû. Sê kes nê hene xwedî ked û nav û dengiyê xwe ne. Ez rê wan didim, nerînê wan pozîtîv, îcabî ji hêla van û ji min re dibêjin berdewam ke. Ev jî dibe xurtbûnek ji min re ku ez helbestê nûjen bigirim dest. Ji xwe silavê min ji her sî kesa re heye û ez ê wan bi nav bikim. Birêz Ebdulmecîd Xelef e. Ya yê duyem jî Ebdulwehab Pîranî ye û birêz Hozanê Kurkundê ji hêla helbestan ve yanî nîqaş nayê ser wan gotin nikare kes ser wan bike. Spas ji bo te jî silavê min jî ji wan re hene. Em karin li tiştekî guhdar bikin ji helbestê. Ez ê kêfxweş bibim û ez hêvî dikim ku li gorî dilê we bijî. Spas. Ji xwe ji ber ku hîn ne di çapê de ye ez li ser telîfonê qeyd dikim. Ji xwe yek ji wan dibêje li ser dergûş e. Dergûşa zarok e. Her roj dergûşa dilê xwe li ber dîwarê ketî dihejînim. Dengê xwe berdidim û dilolînim. Peyv û gotinan bi hev girê didim, piştre ji hev diqetînim. Di dilê xwe de digirîm, ji derve rûlikeniyê dinexşînim. Pir hêstira dibarînim, ne gola min tije bû û ne hêstirê min jî bi dawî bû. Êşa min roj bi roj şîn dibe, şaxên xwe di nava dilê min de berdide, Her gul mezin dibe, strî bi tûjaya xwe derbasî damarê dil dibe û dirizîne. Gelek spas. Di navbera şano û helbest û çîrokê de dengê te li kwî derê bêtir yanî wek bi erebî tê got germ e yanî tu bêtir ji kîjanê? Tiştê destpêkê xweş e. Belê. Gava ez çîrokê dibêjim, ew şêweyê ku ez çîrokê pê dibêjim çavê min hêsra dike. Rast. Lê ez helbestê dibêjim belkî hînkî nû be, belkî tecrîbayekê be. Ez hewl didim zêdetirîn perwerdeyê li ser şêwazê xwendina helbestê bibêjim. Lê çîrok min ew ast derbas kirî. Yanî ez xwe dibînim ne super Lê asta navîn xweş rehet min derbas kirî. Tişta ku te xwend pir xweş bû bi rastî lê te tiştekî kurt xwend yanî tiştekî din heger tu karibi ji me re bixwîne em guhdar bikin. Ji xwe dîsa em dubare dikin gotina gava destpêkê ye. Ew helbestê dirêj min nenivîsandine. Yanî tu karibê ji ino du meqta digire dest. Hin ji wan meqtaek in lê naveroka xwe temam dibe. Ji xwe ve jî ji du meqtaa pêk tê. Ez ê wê jî ji te re bixwînim. Dibêje êşa canê min. Êşa laşê min giran e. Çare nîne bê derman e. Zor e zor e birîn pir kûr e. Şaş û pemboyan lê negerîne. Xwîna wê nexwîne. Ji hêsiran damar hemû teqîne. Birînê birînê dilê min hemû fitiqîne. Jan pê ve xwe diherikîne. Êş bi Xwedê nîne. Canê min qet nahisîne. Lê dil û ceger dipirçivîne. Û bi hêstirê şor dikewîne. Bi Xwedê ez westî me. Westandin jî ji min xeyidîne. Ma qey êşa bêbav nema dermanekî dibîne? Gelek spas. Na goşte bê xwestin wek pirsek. Kar û xebatê ku te derbarê wêjeyê dikiriye, karê siyasî tev de. Heta roja îro bi du gotin sê gotinan tu çawa dikarî şîrove bikî? Ew jî bi di malikan bersivê zê bidim te. Bes hinkî ez ê bêjim dûra tu ji xwe re encamê gere ez encamê nadim. Ez mîna dareke hişkbûyî bûm. Bi tîrêja rojê şîn hat û bi dilopê xwehdanê kulîlk vebûn. Pênûsa min giyanê min î sekinî li min vegerand û tevger kir. Kîjan kar bêtir te jê hez kir? Hemû. Karê te kir. Hemû karê xwe ez ji wê hez dikim. Ji ber ku ez hez nekim ez nakim. Bi erebî dibên hel wesat. Hel wesat cem min tune ye. Reş û spî heye. Min hez kir ez ê rihê xwe diberdim. Min hez nekir zê bisekinînim û herim berê xwe bidim cihekî din. Belê rast. Wek nameya te ya dawî ji xwe te derçûyê zanîngehê bû. Beşê wêje û zanist, zanista civakî. Wek Mamosteya zimanê kurdî, wek helbestvan, wek şanoger, wek lîstikvana şanoyê, wek çîroknivîs. Tu ji bo nifşên nû yên ku li zanîngehê dixwînin yan jî yên ku kar û xebatê şano û helbest û wêjeyê giştî wek tecrîbeya xwe yanî ji bo wan tu çawa dide diyarkirin, wek nameya te ji bo wan çi ye? Ez dixwazim ji nifşê xwe yên kesê wek min di temenê min û nifşê bê jî di bêjim xewnê di hundirê xwe de derbirîn bikin yek. Ya duyem ger wext û dem were xwestin ku ez rahijim çekan û êrîş bikim ez ê rahijim çekan. Lê wexta me yî îro çekê yekem pênûs e. Xwedî bin li vî çekî. Ji ber ku çekê din rojek bê em ê hemû rahijênê. Lê ne her wext me re dikare rahije pênûsê û derbirîn bike. Bera çekê we yekemîn pênûs be. Ji ber ku ew tiştê di mejî û dil de bera neyê çewsandin, çilmisandin, vemirandin. Bera derkeve, hewcetdarî derxistinê yî û pênûs bi we re alîkar e. Belê mamoste gelek spas ji bo te, ji bo beşdarbûna te. Em pir kêfxweş bûn bi rastî. Xweziya dem jî ji wilo bêtir heba, me hîn jî bêtir behsa berfireh behsa kar û xebatê te bikira. Gelek spas ji bo te. Spas ji bo we jî. Spas ji bo Ekran Rojava TV. Gelkî kêfxweş bûm ku îro ez bûm mêvanê bernameyê we. Gelek spas ji bo te. Belê temaşevanên hêja em digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro. Heta xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.